Rokê merdo li ser rêkê nemerdo dî. Berê te li ku ye bira? Nemerdo got berê min li bajêr e. Û jê pirsî, Navê te bi xêr bira? Got navê min Merdo ye. Navê te çi ye bira? Got navê min Nemerdo ye. Her duwa bi hev re dane ser riya bajêr. Qûnaxek derbas kirin, Merdo got bira ez birçî bûm. Ka were em ê nan bi hev re bixwin. Her du rûniştin û nanê Merdo xwarin û dîsa rabûn dane ser riya xwe. Qûnaxeke dî meşîn gehane ber çemekî. Merdo ji Nemerdo re got, Bira ez birçî bûm. Ka em ê bi hev re li ber vî çemî nan bixwin. Nemerdo got min ji pêşî ve navê xwe kire Nemerdo. Bi Xwedê te parîkek nan bi her du çavên xwe nedît û tenê nan xwar. Merdo got na xwe bira em nema ji hev re dibin. Ez birêkê û tu birêkê de. Merdo da ser riya xwe û wisa berî êvarî giha şikeftekê, rabû xwe di bara qelakî de veşart. Dî şêr û gur û rovî hatin şikeftê. Şêr di cih de got, Ez bêhna mirova dikim. Gur û rovî gotin, Bira em niha ji nav mirova hatin. Ji wilo bêhna wan ji me tê. Rabû şîva xwe xwarin û rûniştin ji bo şevbûyêrka xwe biqedînin. Şêr ji wan pirs kir, Win niha xwarina xwe ji kû tênin? Rovî got, Bi Xwedê pîrek heye, kurê wê miriye, her în tê ser tirba wî û şilikekî bi xwe re tênê û dideynê nav tirba. Ez wî şilikî dixwim. Gur got şivanekî kor heye, ez her roj Dikevime nav keriyê pezê wî de, peza qenc kûjane ez direvînim û dixwim. Lê me tu xwarina xwe ji kû tênê? Gur ji şêr pirsî. Şêr got va xurcezîna zêra di bin min de ye. Ez her roj çend zêra derdixim. Diçime bajêr, xwarina xweş kûjana ez dikirim. Merdo di bara qelak de guhdariya wan dikir. Piştî her sêka şevbuhêrka xwe qedandin çûne ser cihê xwe û razan. Bû şeveq, şêr û gur û rovî ji şikeftê derketin û çûne karê xwe. Rabû Merdo bi lez cihê şêr kola û xurcezîna zêra derxist û zû têra xwe zêr birin û berê xwe da bajêr. Çû konekî tejî kirî û mehîneke çeleng û şûr û tîr û kevanek kirî û hêwilo Nemerdo dî. Nemerdo jê pirsî, Bira ev qas zêr ji kû ji te re? Merdo got bira hal û meselê min û bi vê yekê ye. Nemerdo bi lez berê xwe da şikeftê û bin mexela şêrkola û xepart û zêrê têde heban ji wan dagirtin û tev hilgirtin lê li wî bû şev û nikarîbû vegerê bajêr rabû di bara qelakî de xwe veşart. Şêr û dostê xwe vegeran. Rebena dîtin û kes nebînê, gava zêrî wî tev hatine dizîn. Bi lez li şikeftê geriyan, heta nemerdo dîtin. Di cih de şêr ew kire du parçe. Parçek da gur û parçek da rovî û got de bixwin. Merdo jî konê xwe bir. û li serê diyarekî vegirt û her roj diçû nêçîrê ahûk digirt û divegera. Rojekê di ahû girtin. Vegera bin kon gava şêr bûye mêhvanê wî. Çend roj tê ve derbas bûn, merdo li nêçîrê sisê aho girtin. Vegera bin kon gava rovî hatiye mêhvandariya wî. Çend roje dî tê ve çûn, merdo çar aho girtin. Vegera gava gur bûye mêhvanê wî. 40 roj derbas bûn û her roj merdo çar aho digirtin li nêçîra xwe û divegera malê. Rojekê şêr ji gur û rovî re got, Malnixrabno, ev 40 rojê me ye em mêhvandarê vî kesî ne û qet yekî ji me negot ev birayê me bêjin e, ma em jinekê jêr nexwazin. Ji hev pirs kirin, kî heye, kî nîne, şêr got bi Xwedê qîzeke mîrê bajar heye, gelek spehî ye û rind e, divê em wê ji merdo re birevînin û soza xwe bi hev re dan. Em ê roja werê nîr û ceherekî kirin û çine bacêr. Ber merdo cotyar be û hûn herdu nîr bikişênin ji dêla gave. Bû roja dî xelkê bajêr tev derketin ji bo li rovî û gur binerin çilo nîr dikişênin ji ber tiştekî nû bû. Navmaliya keça mîr jê re got delala min ka ti jî derkeve darî rovî û gur. Keça mîr û navmaliya xwe derketin şêr jî li devê derî bû. Di cih de xwe çend kiriyê û ew revande bin konê merdo û vegera ji bo kêliya mela azan de bê Allahu Ekber ew di cih de wî birevênê. Mela ji mizgeftê derket ji bo banga li mêja mexrebê bide. Lê rebeno hê negotî Allah şêr xwe çend kiriyê û ew bire bin konê merdo. Li bin kon malê keça mîr li merdo mehir kir. Ji malê re gotin go binere tu nebêjî çar zilam tenê li bin kon in, ma bi Xwedê em ê roviyê te berdine erdê. Melê kona herê, Xwedê wek halê we bê, ez qet nabêjim ma nekirê te lo. Mala çû, şêr go heyra mala xwe negirtiye. Niha wê deng bi bajêr xê. Ji wilo gote rovî û gur ma win dikarin çi bikin? Rovî go ez bi xwe ez ê bi xwe sîlebendê hespa qetênim. Gur go ez ê hinavê hespa berdime erdê. Şêr go bi xwe ez jî şêr im, şêrê Xwedê me. Bi Xwedê ez kesî ser dilinge nehêlim. Mala jî vegera bajêr û kire hewar. Mal nexilabno, çar zilam in, qîza mîrê we revandin û win li malê xwe rûniştîne. Ma win ji xwe fihêt nakin, ma win ji Xwedê natirsin. Bi lez zilamê bajar tev derketin û êrîş berdane konê merdo. Û ew û şêr û gur û rovî ketine nav hev de, Şêr û hevalê xwe di zilam sax nehiştin lê mîr tenê hiştin sax ew girtin û birine bin konê merdo. Şêr gote mîr, ji îro pê ve merdo mîr e û tu kole yî. Merdo got na, ew dîse mîr e û ez kurê wî me. Çîroka min çû deştê dê û bavê min û we çûn bihiştî.